Li ser vê mijarê temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim çalakvanê Kurd Usp Birkil ji di rêya Skype'ê mêvanê min e. Birêz Usip dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Çima pirsgirêka nan li bajarê Kobanê her berdewam e? Yan buhaye giran e yan jî eger hebe kualîtiya wê xirab e, nayê xwarin. Dem baş silav û rêz ji bo te û temaşevanê Ark News hemî ez temenê dikim tu çî tu wextekê min dît min ku ez li ser mezara Kobanê deng kim welen rehem ji şehîdê Kurd û Kurdistanê re û şîfa ji birîndara re û rehem ji şêxê şehîda şehîd Şêx Mehşûq re. Hûn zanin va rewşê ku welat tê re derbas dibe mesela Kobanê em ser deng tiştekî wê dirêj be ye we dî va vîdeoyê ku niha we dayî ser ekrana xwe va ya Umerê Şêxê vê re dibêjin ji Kobanê ye. Lê va hala ne hala yekemîn va hala derbas dibe ye pir meseleyê Kobanê di teketumekî îlamî re derbas dibe tiştekî pir mezin nê ne nikanî tu wînî ziman ku tiştê ku li Kobanê çêdibin. Gerek em tiştekî berê em werine ser em ne werin dermana lê kin. Gerek em wiqaye jî re bibînin wiqaye çi ye? Sebeb çi ye va tiştane çêdibe ye? Sebebê hicrê niha ye ku cemaî ji xortê kurdan re çêdibin derdikevine derva bi hezara derdikevine Cezaîr û Mexrib û Lîbya here li ser cewaza cewaz sefer cewaz seferê Sûriyê tu binêre dor tune miletê me yê Kobanê dare cewaza derdixîne dirivê ye. Sebeb jê vana giştî çi ne? Vaya meseleyê nan meselakî tiştekî besît e, çûçik e. Lê hema tiştê li ser Kobanê tê meşandin tiştekî mumenhec e, medrûs e, bi zanebûn tê kirin û di teketumekî îlamî tam de tê kirin. Wedî berê mudîrê temwînê bi xwe berî çend meha derket. Got genim tune, got genimê hanî ku ji me re tê, got î garis vê re heye, got kevir vê re heye, got nizam haşe gemar vê re heye. Teyib mişkile tune ye. Teyib va çandiniya, çandiniya zad bi kuda dare ye. Bi delîl û bi îspat em bi dîkoment şorê bikin hinekî. Wedî salê çûnî, salê çûnî. Belê. Yek kane derkeve vê gotinê ji înkar bike bire derkeve ji îdara zatiyê bire yek derkeve înkar bike. Hûn zanin orta Minbicê û Kobanî Ferat tene ye 500 kîlo mitre 500 mîtro Ferat fesil dike. Li Kobanê kîloyî cê bi 200 ji milet kirîn, tehdîdê si'r bi 200 ji milet kirîn, derbase Minbicê jî dikirin bi 600 difirotine Minbicê. Weya tiştekî mumenhec ku milet re were girtin yek derbas dike ye jî hesab bike îroîn û heşîş vê re hatê girtine. Hûn zanin va tişta jî di kur re vê xetirê di wir re bi xwe de darê ye. Darê di di nahî Xendûra re di gundî Humran re Derbas e cem va ketayê be radîkalî dibe ew ê li Efrînê û Cerebûsê û û Ezaz û li wa dera va gişkî aşkere çêdibe yanî bi dîkoment û bi sûret û bi vîdeo derbas dibire di kîjan deqê bixwazî hazir e karim ji te re wînim werim va kara çêdibe ye. Lê tiştê hane ku niha li Kobanê çêdibin tiştekî hanî ji nan çetintir heye. Baş e birêz birêz Usif tu dibêjî yanî mijara nan gelekî mijarekî hêsan e besît e. Baş e çi çi li Kobanê çêdibe? Bira tiştê hanê ku li Kobanê çêdibin em çenda bi cî re bibêjin ew îhtîkarê hane ku çêdibin heta ew xelkê me yê Kobanê ku wextê dike here çi re va tişta li Minbicê mutewefir e nahiyet Sirrîn tab'a Minbicê ye tab'a Kobanê ye qulbeyê Kobanê bi 40 kîlometr her tişt li wê derê mutewefir e çi re li Kobanê tiştek tune meselen çişikekî Yanî kesekî va suala ji xwe pirs kiriye û çi re yewmî suretê Ojelên û elemê pkk di Kobanê de radikin, bi zorê di bin dextî zorê de milet derdixînin derdikevin bê serok jiyan nabe û Erdogan istifzaz dikin. Û yewmê ku derdikevin ew qurşînê ku davêne halî tirka û wan menatiqê hane bin destî wan de ku tirka jî tên gundê Kobanê bombebaran dikin. Hîro wan li Tilebye dixist, avîtin di ortê Tilebye de lêxistin, tirka jî derketin li hindê Me'melê Lafarce û hindê Xerabişkê lêxistin. Miletê me ziyaneke pir mezin dibîne ye vî. Vaya kî vê istifzazê çêdike? We dî jî bi delîl qate ew ê hanî ku sûra Yani çima çima vê istifzazê çêdikin birêz Usp? Çima Vaya vana dixwazin dest bi bi şer yani peyde dest bi şer dike. Ha vana dixwazin deşek milet deşek Kobanê ke birivê. Vaya ji hedefa wan jê vaya. Yani a dîn em bibêjin ha ku wextê Kobanê dike yek herê. Ke yek here ji min bije tiştekî wîne were ye. Teyib çi re derîbê davîne ser? Mesela yek ji Kobanê dike here ji Reqê tiştekî wîne were derîbê davîne ser. Teyib wane Rojava ku wextê ew dibêjin Kurdistan yek e. Teyib kanî ve Kurdistana yek ku wextê yek ji Kobanê ji Efrînê ku dike derbasa Kurdistanê be kefîlek jê gerek e. Kefîlek jê gerek e û meblexeke madî dibe were danîn. Va yek gişkî hazir e. Deraîb li ser haciza têne standin. Teyî ma çend hikûmat li cem me hene? Yanî vaya giştî cê pirsê ye. Xortê me Kobanê niha di teketumekî îlamî de bi hezara xortê me Kobanê kes tê de nema derdikeve. Berê xwe didin ku derê? Sedem çi ye mamoste? Tu dibêjî bi sedan xortên Kobanê berê xwe didin dervê welêt. Sedem çi ye gelo? Sebem emin di bajarî me de tune ye. Ew ê hane mulethemîn ku wextê vî bajarî hukum dikin kes nizane kê sibe de rû lê hile em rû lê hilnê ye. Lê hîlekê jî hez yanî tiştek ji miqewîmatê heyatê tiştek tune ye. Hetanî elxamê hane ku di nêv erda de têne çandin, di nêv mala de têne çandin. E tu kanî îhsaekî çêkî çiqasa xelk ji xelkê me yî Kobanê heta niha îhanî mirî, îhanî dest qut bîye, îhanî nik qut bîye ji va elxamê hane ku wan di nêv erda de çandî. Vaya bi delîl sê çarê bere li gundî zor mixare çêbû. Berî wê dîsa li gundî zor mixare çêbû, li Civnê çêbû, li Kor li Bûbanê çêbû, li Axbêj çêbû, li ber Bexdikê mala Cimûyê Elhemik wedî kurê xwe pişiklî mir. Yanî va hala li Kobanê mistemir e, xelk di halekî dê ser û binî xwe gişkî dikê kir ku bes derkeve xwe derva gînê. Va hala lê teketimekî elamî de derbas dibe bira. Û Kobanê nikare deng bike. Ez tiştekî çû çi ji we re bibêjim. Berî di sêriya wedî yek ji Kobanê talibekî camî ye, Mendî, Mendo, Mendê Mehmûdî, Mehmûdî Ûsoyî Xele ji gundî Meydanê Heşawî ye, talibê camî ye. Derket Kobanê wextê di vê rewşê re derbas dibe ye, wî derket neqdekî xwe kir, rexnake xwe li qere îlan kir ku tu çira vî karî dikî ye. Yanî Derketin ew girtin bi şiklekî mezlûl vîdok pê temsîl kirin di sefhê wî de jî yazmîş kirin bi elfazne nexweş li ser xwe yazmîş kirine ku elesas wî yazmîş kirî û ne ew e. Hûn vîdoyê wî bibînin ku bi şiklekî bi çi şiklî mezlûl şoret kê ye xweya delîl di bin tezîbekê re derbas bûye. Me'el ilm me'ê malê Ûsoyî Xelec gundê Meydanê maleke welatparêz ji bav û kalê xwe de û ez rind zanim li ser rêbaza Berzanê nemir bû jî. Ji berê de ez vê meselê zanim. Mala Ûsûyê Xelê va hala tê kirine. Li Kobanê yek nikane devî xwe veke. Tişt ne hene ez nikarim ji we re li vê kê bi ser ragihandinê bibêjim. Yanî eyb dibe ku merî bibêje çi karî bi serî Kobanê dikine. Belê. Lê tu nikanî Birêz beriya demekê jî ji bilî ev mijarên ku te behs kirine, welat ciwanekî Kurd derket behsa diyardeya diziyê kir. Got divê xelk agahdar bin, dizî zêde bûye pir bûye li Kobanê. Ev diyarde jî heye li Kobanê gelo? Dizî, dizî, dizî li pehnê dibe ye. Dizî kî dike? Îhanî ku rixsa xwe ji îdara zatiyê heye ew diziyê dike. Zate miletî dîn bi şev yek nikane 500 mîtro ji mala xwe derkeve bî îzin tu nikanî ji mal derkevî. Muhasebe te re tê kirin, nifûsa te tê pirskirin, tu kuda darî, tu ji kuda tê. Va îhana ku dikin nifûsê kesk vê re hene ji îdara zatiyê de vê re hene. Va diziya kî dike ye? Milet dike ye, ne miletî normal e keke. Vaya heqîqetek e yanî. Bînê ku va xelkî me hanî Kobanê wedî biqasa însanê me hatine kuştin di Kobanê de du dil mechûl derket bi xumûd kesekî nizanbû heta na dibêjin kemîre jî di wê lehzê de va kemîrana vemirî bûne. Va çito kemîrê hane vemirîne me'el ilm bi delîl qate va kemîrana receiver vana vana UBSê xwe heye vana 24 saeta cihûdê xwe hane zatî dişixulînin û UBSê xwe heye bi saeta jî venamrê qut nabe. Çira va kemîrana hatine vemirandin û va va miletê me yê Kobanê viqasa hatî kuştin heta na di dil me cû kes nane kê kuştine Belê. û kê dizîne. Baş e birêz Usib yanî tu dibêjî teketomeke îlamî heye xelk newîrin bibêjin tiştê ku tê serê wan çi dizî be çi kualîtiya nan be çi pirsgirêkên gelek mezin bin kesên ku heger rexneya li wan bikin têne girtin û binçavkirin wekû te jî amaje kirî bi dehan tawan hatine encamdan Heta niha tu lêkolînek, lêpirsînek nehatiye. Sedem çi ye ku xelk ditirse nikarin bi bi eşkere bibêjin li ser ragihandinê wek ku te em bêjin niha tu li derve jî dimînî bibêjin diyar bikin eşkere bikin ka çi li Kobanê çê dibe. Bira te dî Mendê Mehmûdî Mehmûdî Ûsoyî Xele ji gundî ji gundî Meydanê we dî rexna kiriye çi hal vê re çêke hûn herin vîdeo binêrin Ku wedî binê bi vîdeo bi çi şiklekî mezlûl şore dike ye, di bin tezîbekê re derbas dibe ye. Vana gişkî nimûne ne di ber çava re derbas dibe. We gişkiya dî Şemsa Bozan ku wextê dengê xwe hebû ku got 48 saeta ku wedî 24 saeta telefonê min girtiye dêmek tiştek bi min hat. Belê. Got bi sûreta û bi vîdeo min tehdîd dikine û wedî 24 saeta jî mirî derket. Got wela ji xwe ber mirî ye. Va çito ma vaye Ew sereke ew xwe zanim ew û jina kê xwe Kurd bimire ye. ya ya ku banga serbestberdana keça xwe dikir. Tu behsa Bi debit. Îdî îdî ji gundî dafî ji gundî dafî pîrekê wî rivandine. Wer zanibe vaya ne bi îradeyê xwe derketiyê di pêşiyê cinaze de dimeşe bê serok jiyan nabe. Di bin dextekê de milet vî karî dike ye. Miletê Kobanê ne miletekî hanî ceban e ku bi pkk de girêdayê ya bi rêbaza Apo de girêdayê pêk hetê. Miletê Kobanê di bin dextekî de ye. Î ku dernekeve vê re dernekeve meş û mîtinga sûretî Apo re neke, elemê pkk re neke, nan bi dest nakeve, av bi dest nakeve, rewşa xwe dikeve xeterê. Yanî çito dibe tu di welatekî de rûnî û ew welata jî ne avê bi te de, ne nan bi te de, ne kerewê bi te de, tiştekî nede te. Belê. Baş e birêz birêz. Ez vam ez wê çek xwe lê xim. Wek em zanin Tirkiye her berdewam di gefên xwe de ye. Behsa yanî Kobanê, Minbicê, Til Rifat hin bajarê dî dike. Pênşema borî PYD xwepêşandaneke berfireh derxistibû, tê de banga serbestberdana Abdullah Ocalan kiribûn. Hûn wekû xelkê Kobanê ji van kiryaran hûn razî ne ku PYD buhaneyan bihaneyan bide Tirkiyê ku ji wan re bibêje va pkk li vê derê ye werin derbas bin kerem kin wekû çawa Efrîn û Serêkanî li Kobanê û li bajarê dî jî bikin. Hûn wekû xelkê Kobanê ji van kiryarên pkk yan jî PYD razî ne gelo? Taban ji tu zanî temaşevanê te jî belkî zanin ez Usif Berkel yek yek ji damezirê Bihara Kurdî me û naştekî siyasî me û me tu zanî me Bihara Kurdî çêkir va mesela jî dijî vî dijî va karê hane ku li Rojava çêdibin. Va tiştê hane ku pkk dike Mezlûm Ebdê bi xwe di îtîfaqiya de îmze kiriye dibe Tirkî si kîlometr derbas be. Teyîb, çi re tu va zaroka û pîrek û kal û pîra te derdixînê kevira davêjîye? Çi re tu yewmî istifzaza ji Tirkiyê re çêdikîye? Tu çi re rismê Ojelê radikîye di nefsê wê lehzê hane ku Emnil Qewmî Tirkî ku wextê rûniştiyê qerarê dike bistîne hicûmkeye? Tu milet derdixînîye bê serok jiyan nabe em dixwazin serbestberdana serok dixwazin. Teyîb malbata serok li kure, gundê serok li kure, si milyon kurdê Tirkiyê li kure çi re serokê xwe bernadin? Çi îşê me ji serokê wan heye ku berdin bernedin? Îşê me jê tune ye, lê di bin textê de vî karî li me dikine. Simenî û Kurdî Tirkî bira herin piştgiriya wî bikin. Kurdistan, çar parçe Kurdistan heye, her parçekê jî xusûsiyeke xwe heye. Vana jî hatine, me îstixdam dikine, me bi kar tînine didî Erdogan ku hicetekê bi Erdogan de ku Erdogan jî were vî vê mentîqê îhtîlal bike. Û hûn dibînin tiştê ku li Efrînê çêbûyî kê kir, ê li Girê Spî û Serê Kanê çêbûyî kê kir. Ew xendekê hane ku kolandinî ku xortê me heta niha gişkî têda ne, tê de mirin û kes nizane cinaziya wan li kur in, kê kir? 3000 xortî me yê Efrînê heta niha cinaziyê xwe di nêv dar û bera de ne va kê kir? Û ku wextê tê çêkirin ji di mersele ji diqede û di nêr hefte hefte kadrî pkk çendî dolara radike, yeke xwe çavreşî jî bi xwe re radike derbasî Tirkiyê dibe ye. Va jî emrekî tebîî ye. Vî karî dikine. Lê milet hukum kirine bi quwet silah. Milet nikare tiştekî bike. Milet la hewle lehum wela quwe. Gelek spas ji bo birêz Usp Berkel çalakvanê Kurd ji bajarê Kobanê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.